Sê zanyar Xelata Nobelê ya Tibê ji bo lêkolîna toleransa jîngehê werdigirin. Xelata Nobelê ya Tib Bijîşkiyê ya 2025 an bi hev re ji du zanyarên Amerîkî û zanyarekî Japonî re hat dayîn. Komîteya Nobelê got ku van vedîtinan rê li ber pêşxistina dermankirinên ji bo penceşêr û nexweşiyên otoîmûn vekiriye. Enstîtuya Karolinska ya li Swêdê ku Xelata Nobelê ya Fîzyolojî an Tibê hildibijêre, roja Duşemê ragihand ku Mary E. Brunkow û Fred Ramsdell, du zanyarên Amerîkî û Shimon Sakaguchi, zanyarekî Japonî, ji bo vedîtinên xwe yên di warê toleransa jîngehê de Xelata Nobelê ya Tibê ya 2025 an wergirtine. Mary Brunkow rêvebira bernameya payebilind a Enstîtuya Biyolojiya Sîstemê li Seattle ye. Fred Ramsdell şêwirmendê zanistî yê Sonoma Biotherapeutics li San Francisco ye û Dr. Sakaguchi li Navenda Lêkolînên Sînor di îmûnolojiyê de li Zanîngeha Osaka li Japonya ders dide. Komîteya Nobelê di daxuyaniyekê de got ku vedîtinên zanyaran bingeha qadeke nû ya bi navê toleransa parastina jîngehê danîn û bûn sedema pêşxistina dermankirinên ji bo penceşêr û nexweşiyên otoîmûn. Daxuyaniyê vedîtinên sê lêkolîneran pesinandin û got ev destkeftî dikarin di veguhestina organan de jî bibin sedema serkeftinek mezintir. Li gorî Komîteya Nobelê çend dermankirinên li ser bingeha lêkolîna zanyaran niha di ceribandinên klînîkî de ne. Komîteya Nobelê di daxuyaniya xwe de got ku vedîtinên zanyaran bingeha qadeke nû ya bi navê toleransa parastina jîngehê danîn û bûn sedema pêşxistina dermankirinên ji bo penceşêr û nexweşiyên otoîmûn. Daxuyaniyê vedîtinên sê lêkolîneran pesin kir û got ev destkeftî dikarin di veguhestina organan de jî bibin sedema serkeftinek mezintir. Li gorî Komîteya Nobelê çend dermankirinên li ser bingeha lêkolîna zanyaran niha di ceribandinên klînîkî de ne. Thomas Perlmann, sekreterê giştî yê Komîteya Nobelê, got ku ew tenê kariye roja Duşemê sibehê bi telefonê bi şexsî Dr. Sakaguchi ji nûçeyê agahdar bike, lê ew tenê dikare peyamek dengî ji bo Brunkow Ramsdell bihêle. Modulasyona parastina jîngehê yek ji mekanîzmayên ku laş rê li ber êrişa li dijî tevnên xwe digire û wê li ser şerê ajanên biyanî disekine. Lêkolîna zanyaran di vî warî de vedigere sala 1995 an. Wê demê Shimon Sakaguchi vedîtina yekema sereke kir û di sala 2001 de Brunkow û Ramsdell vedîtinek din a giring di vî warî de kirin. Du sal şûnda, Dr. Sakaguchi van hemî vedîtinan bi hev ve girêda û bingeha têgihîştinek berfireh a diyardeyê danî. Li ser Instagramê Deutsche Welle Farisî bişopînin merasîma fermî ya Xelata Nobelê de di 10ê Kanûnê de ku salvegera mirina Alfred Nobel, damezrînerê xelatê ye, were lidarxistin. Sê Swêdiyên Xelata Nobelê ya îsal di warê bijîşkiyê de dê 11 milyon kronê Swêdê, nêzîkî 1.2 milyon dolar parve bikin. Xelata Nobelê ya Fîzîkê dê roja Sêşemê, 17 Cotmehê, Xelata Nobelê ya Kîmyayê roja Şemê û Xelata Nobelê ya Wêjeyê roja Pêncşemê werin ragihandin. Xelata Aştiyê ya Nobelê dê roja Înê û Xelata Nobelê ya Wêjeyê jî roja Duşemê 13 Cotmehê werin ragihandin.